Di nava bernamê li dûra we de yê Kurdistanê jî bizanin rewşa Ewropa çawa ye û her wisa ev ê Ewropa baş bizanin ka halê welatên dî yê çawa ye. Wellahî hikûmetê Kurdistan zor halîkar e. Em zorbey zor ew seferê min ew du hefte ez hez kir rewşê bazarê wê bibînim. Zor bexêr bê bo Stromstad bo Swîd çavê min î gelek spas. Evroke li Ewropa bi dirêjiya wan tiştên ku em rojane bi kar tînîn hemî sê qat û çar qat û pênc qat giran bûyne. Zor şit heye li Ewropa bi am dîrasetek û siyasekek zor bi quwet heye bitanin şitekan mehellî bî. Spilte. Wekû mîna van dikanan tu dê gelek li Ewropayê bînî. Bîner Tija û Xweş TV bernamê li dûra we dê hête pêşkêşkirin. Me zanî ku bazar li hemî cîhanê yê giran bûy. Bes me gulê nebûye hindek tişta bo nimûne 10 qat û 20 qat û pênc qat yê giran bûy. Pêdiviyê jiyanê wê di rojane bo nimûne erzaq e, kel û pelên xwarinê ne. Ev rûke li Ewropa bi dirêjiya wan tiştên ku em rojane bi kar tînîn bo nimûne wekû ahên xwarinê hemî sê qat û çar qat û pênc qat giran bûyne. Innan vi flyttade och emigrerade till Sverige så har vi också jobbat med mat och livsmedel. Pappa har jobbat med det, farfar har jobbat med det, så det har alltid varit mat. Så jag är uppvuxen i en företagarfamilj med väldigt mycket mat. Ka Goran yek ji wan kesan e kesên serkeftîn welatên Eskendenafya ye. Ev genc hene ev hîn dibînin ji wan gencan e pitirîya xelkê vî welatî vî gencê niyasîtin. Det som gör mig väldigt stolt över mitt företagande är att jag lyckas skapa ett bolag som är lönsamt med en stabil tillväxt samtidigt som att vi skapar arbetstillfällen och är en bidragande faktor till den svenska välfärden. Karê Goranê ew e her markêtek, her cihekê radibîtin bi kirîn û firotina tiştên rojane yên xwarinê anku yên ahên xwarinê divêt ka Goranê biniyasît. Çawan İbrahim min. Ser çava, ser serê min bi xêr hatin. Silav û rêz bo te hene. Selamet bî bi xêr Çawa hatin. pirê veçî te bi jiyanê? Wallah elhamdulillah zor zor baş e rind e. Gelek baş e. Çend roj e min vê te bibînim. Bi rastî jî çûbe Kurdistanê. Belê erê wallah li wê bûm du hefte. Tim rewşê Kurdistanê jî bibînîn. Welat şîrîn e. Welat gelekî xweş e. Erê heyat e. Kurdistan çawa dît çawa nedît? Wellahî xweş e elhamdulillah. Hemî çi baş e. Em kî ji baş jî ne kak Goran? Em êsta. Navê vî bajêr çi navê bi zehmet e piçekî. Navê êre Eskilstûne ye. Eskilstûne. Belê em teqrîben nîvê Swîd e. Kete meselen mewqi'ê coxrafî saeteke Stockholmê dûr e. Gelek gelek baş e. Bes gotî gelek kurd vî bajêrî jî. Kurd zor in maşallah yanî li hemû devera zor bûne li Swîd bes xasten lew şareş gelek zorî lê ye kurd erê Kurdên her çar parçên Kurdistanê li vî li vî bajêrê hene dijîn lê bi rastî jî tu ferq û cudayî naye kîşke Badînî û kîşke Soranî û kîşke Rojava û kîşke yanî hîn hemî wekî malekê ne bajêr. Hemî em em elhemdulillah kurdê me ewe baş e yanî li henderan wekû derên hemî yekîn. Gelek gelek. Ewa ewa dilê me pê xoş dibî daîmen. Zor spas. Hîç ferqîş nîne û qet ji ferq nayê hemû birayek. Kurmanciya te gelek a ciwan e. Wellahî mîks e. Hendek soranî hendek Divêt kirmancî. berek vebêt ha. Ha, na Gelek lazim baş e. lazim. Evîndarê te me ya. Qedîmekan dizanin bapîr û bab min wan hemûyan her îş xwardemenî û market tiştî wan Çi nav li wê rê berniyasin malbata te? Em aîlê Kurdey ne. Aîlê? Kurde. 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 Belê. Kurde. Belê. Silav û rêz hişta mayne wêrê yanî hene, xarza pismam û biraza. Hemî zor li wê ne û li vê riş hene. Gelek gelek baş e. Silav û rêz. Rewandûz cana can şarê paşayê kur bajêrê xweşmêra delalê sêva sor. Rewandûz. Cana can şarê paşayê kur. Goran di nava welatê Swîdê û Fînlenda û Nerwîcê û Danîmarkê yê pê gotiye ku keseke di nava bazarê de an ku hemî markêt li bin destî wî ne. Hatina min ka Goranî defte min gelek merem pê hebûne. Tişt gelekî giran bû ev çi mesele? Xwezayê Ewropa zor li ser qerz de jî. Mesela birê wekû xanewade basekeyn hemûyî mesela birê xanî kiriwe yan siyarê kiriwe zorî qerz e. Hemî bi deyn e. Hemî bi deyn e. Çê nabî tu bi kaş kurî? Çê nabî. Kaş hej bîtin ûn mecalê we naden yan ewe dikin yanî ew zehmetê fa zor car mesela mirov heye bî parê wî azad biçî xanek bikirî dibêjin na. Yanî zehmetî bo wê çê. Hesiba mirovî dikin. A cara dibêjin eve te ji kî veyî naye. Bizabit. Em meşakîl Ewropa zor bû. Ew hicretê ew exîre hat. Zor meşakîl kir lekin ne çavê wanîş bû lekin Ewropiya ne hemî bes zorbey zor dibêjin hemî eynî çawa dibêjî ew penahendey fe mişkilê wan hemî dibêjin şerqî ye yanî dibêjin penahende ew mişkile çêkirî berî ew mişkile nebû. A berî ha yanî dikene ser me. Ew çilêka ew mişkîlanê wan mişkilê iqtisadî zor wekû birê pêya bû meselen fayde û ştî wa cara meselen seta yek seta dû bû fayde çor seta şeş seta heft meselen birên jin û piyaweke ge îş kiriba meaşê wan îhtîmala beşekî kem diço Bêjin bo xwardin û mesela meîşet û xanûman êsta beşî zorbey zor ço fayde fe çi dibê ew mesafê mesela bo xwardin dana bo ştêdî danabû mecalê wan kêm bû alem iqtisad dike yanî wezê alem zor zor xirab bû ew exîd ser. Ev rûke di nava Hemî kenalên Swîd, Nerwîc, Fînlanda her babetekî girêdayî bîtin bi ahên xwarinê ve qesta goranî dikin, pê zanîna ji wî werdigirin çunke ew û kompanya wî wekû kurdekî gelek serkeftî li van welatan da yê berniyasa û xelk xurt niyasin. Tu şêsîkî bilind kewî û danî berniyasî yanî li Fînlanda, Nerwîcê, Danîmark, li Swîd xirê yanî wekû hîn kurd Ebrike hîn bazarê Ewropa bu nimune yê hemî van hemî welata wisa dibînî yan bes Swîdê tu dibînî wisa? Walla hemî Ewropa ameten. Bes ew ê çunke ew iqtisadê êre ew dewletane bi çîke zêdetir tesîr dike. Fursetê kar kem e, betalet zor e. Mesela hemû kesek eger mesela mictewa îşê tu baş bî xem nake. 10 prosent 15 prosent ço ser muşkile ne. Bes Swîd betalê wî zor e, alem zor bêkar e. Evî bêkarî ji zêdetir tesîr wan dike. Mesela em li îşê me beterên teqrîben birêyîn ema Rojan Food 99 dane em 24 sal e em ew kare dikeyn. Yanî ew zehmetiyê em du sê sale dîtiye yanî nedîtiye yanî historical. Sala dane ve nedîtiye. Nedîtiye. Ka goran bo nimûne hikûmeta Herêma Kurdistanê ev rike telberîn ne bo nimûne projeyên xwe ev ê li vê rê serkeftî hîn bene Kurdistanê hikûmet gelekî harîkar e ji bo. Wellahî hikûmetê Kurdistan zor halîkar e. Em êsta ew mewzûakî dişê êsta deyne navî. Em ez taze li Kurdistan hatim berî du roja. Em zorbey zor ew seferê min ew du hefte ez hez kir rewşê bazarê wê bibînim. Em hewl da berî salek du sal yek du car mewad hîna li Kurdistanê. Çika em îş du new'a e tu dikanî bikirî bes serfiyetê wî zehmet e. Bes tu ke serfiyetê wî hebû kirîn asan e. Bes lazim mesela em daîma temaşe dikim ege bitanî meselen be şêwek Eksporta Kurdistan mezin keyn her welatek ege eksportê wî zeîf bî zeîf e. Em duayê korona em zor dewletê Ewropî hest be zeîfyekî xwe kir çunke hest kir ew hemî malê wan dînin hemî dahatûwe bo Ewropa. Yanî li gel korona li gel ew meşakîlane ew lockdownişta hestyan kir çend zeîf in. Yanî êsta zor şit heye li Ewropa bi am dîrasetek û siyasetek zor bi quwet heye bitanin ştekan mihellî bî. Mihellî yanî çi nav Ewropa dirust bikirê. Yanî êsta meselekî zor seyr bo te bînim. Swîd yekem car li tarîxê wî çend hezar sal ew çi dikin nok diçînin. Nok. Yanî bi heyatê ziraet lêre. Ne çandîne. Bes ew ne çandîne. Ew yekem car ew îsal ew yek du sala hewl diden nok bişin. Çima dibêje her ştek ke konsumyonî wî zor bî şit heye nikarî. Mesela tu nikarî lêre mumkîne birinc bişînî. Yanî bi wan diyar bû berhemê xwemalî gelekî giring e. Gelekî giring e. Yanî heta se'rê wî ji kimekî zêdetir bî xem nake bes şteke mihellî bî. To meselen transport rawestî ew rawestî hiç ştek rawestî tu çunke xwardin ştekî esasî ye. Wekû hîç ştekî dî nîye. Meselen tu ke xwardin nebû tu zik têr nekir meşakilê dî gelek zor dibî. Fe li Swîd û Ewropa bi ameten ew siyasete gelek êsta ser wî kar diken ke ştekan mihellî bî. Em siyateş lazim bi eynî şêwe em kar bikên li Kurdistan. Em çawa bi quwet bîn li sûkê xwe li wê xwe mentûcê mihellî zêdetir bî. Mentûcê mihellî ji zêdetir dibî debî halîkariyê wî hebî. Bi hizra te berhemê Kurdiyeke dibête di nava bazarên Ewropa de, taybet Swîdê, di serkeftinê nît yan ne? Walla ekîd dênît. Yeqînen çunke tecrûbe man kede pêş êstaş. Telebîşî li ser zor e birê. Çunke Kurdî xweman e hemûyî. Em Kurdî li ser ew xwarinê kelê re hatîne kat xwe lê gewre bûyîne. Wisa me yek bi xwe meselen 34 sal e li Swîd im. Heştaş sibeynan tehînî dixwim. Absa ji zorî wekû min ji mesela daîma li ser adat teqalîdî xweman î. Şêwey Kurdistanê ji wekû ew teğyîrê êsta ke deybînim nek her xwarinê Kurdayetî. Zor ji dîtir heye meselen birêyîn ew care dîtim meselen zor berhemî wekû birêyî biqûliyat. Maş, nîsik, nok ew bes nek kurd naxwe hemû keseke xwe. Wek bi îngilîzî erên advantage wekû birê ew ştey ke muehîlatê ke Kurdistan heyetî muehîlatî destî kar zor e ew berhemey ke be wekû birê produsîş yekê ke berhem bê dênî teklîfey herzan e muqabîleten bi ew dewletaney ciwar wekû birê ew dewletaney sar dewr û ber. Mişkilê tirma ke heye mişkiley derbend aw man nîye etu her ştê ke li Kurdistan bînêrî eger bi berrî bînêrî bo Ewropa zor giran teklîfeke. Mesela tu seyarek eşya mesela li Kurdistan barî key bînî bo Ewropa birên bo Almanya bo Swîd 7000-8000 euro bes neqliyetî. Yanî zor car ihtimala seta 30 seta çilî qîmetî mewadeke neqil bê. Em gelek spasiyawêtên gencên me yên Kurd wisa em serkeftî bibînîn û pêngavê mezin tavên. Tiştê ji xira xweştir careka dî jî bo min xweş bû. Yani tu dibêje xelkê ez Kurd im yanî Swîdî em te diyasin filan kes Kurd filan kes wê Kurd neve gelek baş e. Pitiriya kanal û rojnama vanên ku ê Swîdê berniyas qesta wî kiriye. Eger tu bê Ewropa te du rêkê dihên. Yan tu nagehîniya 15 heyvê de miflis bî yan jî divêt bira tu xwe tama bike bi xêzan ve rojane êk danî bixwin. Ka guran bo me gelek ciwanî û xweş û xwarinek ji me li dev wan xar bo me behsa bazarê Ewropayê kir. Her di nava Swîd de bajêrek heye, ew bajêrê henê dibêjinê Strömstad. Ev bajêrê henê hindî hin tişt yê giran bûyî li Nerwîcê, Swîd jî her wesayê giran e, bes ne wekî Nerwîc. Swîd ahên xwarinê beramberî Nerwîcê gelek gelek girantir e. Xelk çi dikin? Wextê dibîte rojên bêhnvedana wan bi rêka du saet û sê saet û çar saet da trombêlê tajont êne vîrexê sinûrî ta ku pêdiviyên xwe ji Swîdê bikirin û bibene Nerwîc. Şon saha, kêfek, umûrek? Elhamdulillah. Kak Hamid dikevin de di nava van bazaran de kar diketin. Hindek bazarê tên li ser Sinûrî û Kak Hamid Kurd e li bazarek anko markêteka Kurda de kar diketin. Ev e bû mawê çendîn salan e Kak Hamid li vî bajêrî dijîtin. Xelkê vî bajêrî û ew Kurd û Ereb û Nerwîciyên ji Nerwîc têne Swîdê jî xerat niyasîtin. Ez sala 98 were li vêrê. Heyva neh ez ê ji Zaxo derketime. Ez 27 sal li vêrê. Elhamdulillah. Ez şol dikim. Ez li dikanekê şol dikim mehele Kerkûk dibêjinê. Swîdê dikaneka zor nav û deng e. Yani marûf e Kurd û Ereb û hemî qewm tê wêrê tişta dikirin. Tiştê helal wê difiroşin. Xelkê wê jî axlebe amilên me Kurd in. Em teqrîben nêzîkî 40 nefer an, her 40 nefer Kurd in. Ereb jî gel me û Efxanî jî gel me. Û ez Strömstadê dijîm. Ev e teqrîben 10 sal e. Ez berê li Nerwîcê bîm. Û ez xêzandar im. Ez xwedanê sê biçîkan im. Du kurim heye û li gel kiçekê. Ewropa biçekê zehmet e, qurs e. Heke tu şol nekê zehmet e. Ez saet şeş siharê ji xew radibim gele cara. Ez saet dehê deh û nîvê dinivim yazdê. Ez saet dehê çim şolî heta şeşî êvarî hin cara, hinca heftê, hinca heştê ka çend pêwîstî bi şolî ye. Hefteyê pênc roja mesela şeş roja şol dikim û jiyana Ewropa sixt e. Tu ne zîrek bê dê kevê. Eger nûke tu li Ewropa hîn du kes bi xwe derkevin, xwarinekê bixwin û her wasa tiştekî şerbetekê, qehwekê vexwin, hizra xwe bike 50 heta 100 euro tu dê xwe hindî xwarina te erzan bî jî. Halê me li Ewropa ayê welê hatî. Pare û lêkdan lêre nîye yanî lêre zehmet e jiyan. Gelek gelek zehmet e. Tu însanekî bibê tu şûlkê, bê tu şûlker bê. Yanî vêrê qanîn e. Bes ez hîvîdar im, hîvîdar im ji xelkê me li Kurdistanê qanînê bi kar bînin. Hemî tiştî nekin sûcê hikmetê, bêjin hikmet e û hikmet e û hikmet e. Însan bi xwe xwe çêdikitin. Vêrê hikmetê negote te xwe çêke. Vêrê bê tu bi xwe xwe çêkê. 21 sala îqame min hebî bes e bê însanekê zîrek bê. Ez ji jiyanê natirsim. Ez gelek hez jiyanê dikim. Elhamdulillah heta vê gavê jî ez ê li Ewropa ve 27 sal e. Yek carê jî min xeletî nekire. Polîsa ma polîsê di Ewropa ne navê min nivêsiye ne xeletî ne tiştek. Gelek Kurdên me li vê Strömstadê hene teqrîben nêzîkî 25 malê di Kurdê li Strömstad. Bajarekê biçîk e, siyahî ye. Gelek gelek xweş e. Û em hemî jî mesela em êk û du nas dikin. Bes me mical nîne em êk û du bibînin. Mişkîla micalî gelek kêm e li Ewropa. Tu neşê wextî çêkê êk û du bibînin. Hemî şol dikin xelk. Li Ewropa axlebe xelk şol dikitin. Kes betal nîne. Û jiyan Ewropa Bêjê xweş e ne xweş e. Ewropa jiyan sixt e. Rastî bêjim te gelek gelek zehmet e. Tu li Ewropa bêjê ez ê jiyanê bim. Tu ne şol nekê tu neşê bijiyê. Feqîr bê zengîn bê tu çawa bê hemî wekê kel vêrê. Yanî nalê ewe kurê mesûlî ye, ewe kurê zengînî ye an ewe kurê feqîrî ye. Kontrol hebe te bigirit tu kurê reîsî bê tu dê xeramê xwe. Xwedê hez kir vê gavê em ê çin cihê şolê min. Em ê çin cihê îşekem zanin xelkekê li wê jî bibînin zanin çi heye çi niye layê îşeke çawa jiyanî Ewropa berê de bî çawa deçê bû îşê çend saet îş dekî xelk zor li wê ye qerebalexe şonî îşekim. Kurdekanî axlebe Kurdî Nerwîj dihên bû wêrê yanî Kurd, Ereb, Kosofoyî, Bosnî hemû qewm dihêt bû wêrê. Yanî qewm nîne neyêt bû ew dikane. Û xelkê me gelek hez tiştê paqiş kitin. Tiştê paqiş çawa dikana bisirmanan e. Xudanê wê bisirman e, xudanê wê hecî ye. Û tiştê wê jî hemî tiştê paqij e, yanî tiştê helal e. Û em ê cihê şolê min jî nîşa we dim ka jiyana me rojana çawa ne. Jiyana Ewropa zehmet e. Bawer ke, bawer ke gelek zehmet e. Min şexsê xwe gelek rezalata dîte. Gelek û gelek rezalat. Feqîrî min geleka dîte. Ez însanekê em aîleka feqîr bîn Kurdistanê. Yanî bawer ke wes'ê me Kurdistanê gelek gelek nexweş bî. Salê 91ê, 97ê, 96ê xelkê zat nebî bixwin Kurdistanê. Deyka min gele cara nanê hişk bo me çêt kir hûrit kir nav hêka da heta me dixwar. Em neh bira bîn. Wezh xirab bî. Yanî bawer ke ez piştî vê carê çûma Kurdistanê piştî 16 sala min Kurdistan dît, xelkê me min dît, ez mam ecêb girtî. Yanî kabrayê wê rê çi tişt wextekê nebî vê gavê elhemdulillah hemî tiştê he û hêj ne şikirdar in jî. Bêt xelkê me şikirdar bitin. Supasiya Xwedê bikin, supasiya hikmeta me bikin, supasiya vê xelkê bikin. Hosa jîn. Yanî hindek kesa wextê ez Kurdistanê sala 98 ez ê hatime. Wextê ez Kurdistanê 97 û 96 û 95 bawer ke bawer ke pêlavên me dirxayî bîn. Bawer ke cilkên me dirxayî bîn. Pare nebî tu bikirê. Vê gavê hindek kesa 20 destê cilkayet hene, 20 qemîs. Were saet heftî siharê bû min neferekê bîne li Kurdistanê ji xew rabit. Kes nîne. Kurdistanê saet dozdeh, saet êkê şnîka ji xew rabin, şnîka têştê dixwin. Vêrê bêt saet heftê, şeşê tu rabê. Heştê biçîk çi medresê. Tu mecbûrê rabê. Wextê tu rabiyê, tu dê rabê heta saet dehî şevê tu nanibê. Here şolî, here medresê, vî bîne, vî bibe. Jiyana vêrê zehmet e. Gelek ez vêrê nas dikim rezaletê dijîn. Hema yê hatine vêrê ya şeva dê dewlet para ditê. Bira ne wesan e. Bê tu şolkê. Tu li Kurdistanê jî bê bê tu şolkê. Teqrîben nêzîkî 20 nefera Kurd vêrê şol dikin û Kurd û Ereb mişekil vêrê em şol dikin û em hemî biraderêt êkin jî û rizqê me yê li vêrê teban Ewropa tu şol nekê jiyan nabitin jiyan bê şol vêrê çê nabitin elhamdulillah her tiştekê heta tu zehmetê nebê tu xweşiyê nabê. Vêca ez hîvîdar im xelkê me bêt Ewropa xeletê negihet nebêjit ez ê çim Ser hazirî ye. Hazirî nîne. Îlle tu te'bê. Îlle tu şol kê. Heta tu şol nekê, tu qîmetê şolî nizanê. Vêca li vêrê, jiyana vêrê hosan e. Bê tu şol kê. Elhamdulillah. Ev jî kebabxana Kurdî ye, met'ema Kurdî ye. Xudanê wê Kurdê me Mêrdînê ye. Kebab, goşt, tike, pîtza her tiştekî te bît yê li vêrê heye. Ava hê kebabê Kurdistanê derece êk yê Hewlêrê dê wernê vêca dê wernê werin bixwin. Derece êk mîs kirîle hemî tiştekî te vê dêrê heye. Yanî perfect bere xwe dê dûner. Derece êk. Hosta diyar jî yê li vêrê xelkê me yê Hewlêrê ye. Kureke derece êk e yanî bo mişteriya û bo hemî tiştekê yanî perfect e. Eva li vêrê penîrê kurdî, mastê kurdî, şerbeta hinara ya kurdî ez ê nîşata dim. Derece yek e. Derece êk şerbeta. Yanî tiştê kurdewarî li vêrê difiroşin. Eva soranî dibêjin parçe, behdînî dibêjin seropêk. Eva jî ser e, eva îro rîvîk in. Eva ezman e. Eva pê bikin, pê bikê digolkîn e. Soranî delên qaç, behdînî jî delên pê pêpik, ser û pêpik. Eva jî meşk e. Bamî, bamî tiştê kurdewarî ye teban hemî tiştê kurdewarî ye li vêrê. Her tiştekê te bivêt yê li vêrê heye. Du wecbê şolî me yê tene. Yanî şêftek siharê jî ka têt, şêftek jî direng têtin. Yanî du wecbe şolî dikin vêrê û me du beşê şolî jê tene. Eve bes cihê hişkê li vêrê û cihê goştê taze yê feşk dibêjinê. Hêvîdar im, hêvîdar im ji xelkê me yê Kurdistanê berê xwe bes bidit Ewropa. Bawer ke Ewropa nema e. Ewropa wek berê nîne. Bi xwedê li Kurdistanê xweştir e ji vêrê. Heke tu bişê li Kurdistanê umûrê xwe bi ser bêxê, tu dê li wêrê pitir jiyê, li vêrê xweşiyê pitir bê. Bere xwe din kesekî wek min 21 sala îqama min e berê xwe de rihên min çilê hatin. Rihên min hemî li vêrê spî bîn. Gelek xelkê li vêrê maşallah welê hate tu neşê bere xwe diyê. 20 sala li vêrê neşê qemîsekî bi xwe bikirit. Hindê tûşî muşkilên mezin bîye gel polîsa, gel xelkê. Yanî kuştina li Swêdê zehf bîye. Yanî kuştin li Swêdê geleka zehf bîye. Polîsê Ewropa ne bi qewet e. Ez rastî bêjim te, polîsê Swêdê ne bi qewet e. Polîsê Kurdistanê, asayîşa Kurdistanê gelê emîn e. Xelkê dibêj Kurdistan ne emîn e, bes Kurdistan biheşt e. Û ez destxweşiyeka gelek gelek germ hikmeta herêmê dikim û taybetî li bira gewreyî, bira gewre yanî kesekê zor zor hêja e û kesekê zor zor be cüret e û kesekê gelek zîrek e. Ez supasiya wî dikim bo harîkariya Kurdê di me ji dervey Ewropa yê li vêrê yê mesele tûşî mişkîlat bin, tûşî hadîsat bin, mesele mirine, sicne, zehmet e û zehmetkariye hikûmeta herêmê gele gele harîkarî ye bo van Kurda bi zivirînin di Kurdistanê. Ez gele gele spas dikim. Taban gele cara mişkîleyê li vêrê çêbîne, hikûmeta herêmê ya xwe kire xudan li van Kurdê ji dervey welatî da harîkariya wan bikite bi zivirînin Kurdistanê. Mesele keseke yê hate Ewropa Cewaza xwe hinda kire cewas nîne, kesekê hate vêrê yê tûşî hadîseka seyarê bîye seqet bîye mesele kes nîne, îqame nîne, tiştek nîne. Hikûmeta herêmê hemî astî harîkariya wan a kire heta zivirandina Kurdistanê. Yani heta wî hedî mesref û pare jî hikûmeta herêmê harîkariya kire. Gelek caran hindek şûl hene an ku hindek kar xelkê van welatan bi xwe bo nimûne Swîdî û Nerwîcî û an ku Fînlendî hindek karan dikin Mirov bêj di nava çawa ev hizre hatiye serê van de û çawa bi vî karî ew faydeyê dibînin an ku çawa jiyana xwe bi rêka vî karî bi rê ve diben. Hindek ji wan kesa jî dibînî wekû arezû van karan dikin. Di rabîtin markêtekê veketin û mesrefî lê ketin û çi qaç û qorekê vê dinyayê xira dil xwe kom ket û di hemî gava spêdê seharê çite ber vî çolê henê. Wekû mîna van dikanan tu dê gelek li Ewropayê bînî. Hej, her er jeg, norsk i Sverige på Silav, ez li Swîd jîm xelka Nerwîç im. Dema ez zarok min pişikdarî di çalakiyên qutabxana de dikir. Her wesa rojane min amîrê trampêt dijenî di nava hemî zarokan de. Rojên min gelek dixweş diborîn, mandî jî dibûm, belê li Stromstadê pîçek bêdengtir bûm. Nûke ez dikana xwe birêve dibem, li vê rojê me heye alayê Nerwîçê bilind bikeyn. Her ev rû li roja Nerwîçê me alayên Nerwîçê hemî firotîne, bi tinê alayên Swîdî mayne. Belê li hevdey eyarê divê tiştekê taybet bikeyn wekî roja Nerwîçê bo Swîdiyan. Ma alayê Nerwîçê li ber derê dikana xwe danaye. Hêvî dikeyn ku bi dilê hemiya bît, çunkî ev çende me dilxweş diket. Em van amana ji Elmanya diînin, bi ser û sîmayekî aram û rengên cuda. Eger tu li vêrê sehkê ew yê baş nîne û em van qaliba diînî tu şê tijî bikey ji vexwarinê cûra cûr û ayzî kirêma da ku werzî havînê vexwarinê tazî bin. Eve jîk Florence e û eve jîk tijî ken ji ayzî kirêma. Me eve hene ji ber ku Strombad bajêrekê geştyarî ye û li vêrê me grûpekê taybet heye cilûbergên me hosa xelk me dinyasîtin. Koster og Tjernø, alle øyene som er rundt Strømstad. Dette er froskeavdelingen. Ev e beşê beqan e, tiştekê seyr û taybet e li dev Nerwîciyan. Her wesa beqa kom dikin bi xwe zewqekî jê çêdikin. Me nimûneyên heyîn demê dihêne geşta masîgirtinê. Han her på fisketur for eksempel. Rushella, bonden gjev. Li Swîdê tiştekî gelekî pîrozî heyî navê Vega ye. Wate ku kupekê qehweyê li demê bênvedanê digel hevalên xwe yan xêzana xwe bi kar tînin di şevan de. Vega tiştekî gelekî giring e. Fika er kjempeviktig.